Niha li ser vê mijarê kesek mîvanê me ye, endazyarê petrolê ye, xelkê Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê ye, bêtirî 20 salan pisporiyeta wî û karkirina wî hebû li gel kompaniyên petrolê yên li Sûriyê. Birêz Behzad Qasim e. Hûn bi xêr hatin cenabê endazyar. Çend petrol ya yedek li Sûriyê heye? Ev 25 salana eqdek hatiye çêkirin. Yanî li Rojavayê Kurdistanê hevqasî petrol heye têra 25 sala? Wellahî ez dibêjim pêşî neft li Kurdistanê li Kurdistana Rojava yanî hiqûlê yanî sê çar hiqûl hene heqlê Dêrezorê hene û hiqûlê Hesekê hene. Hiqûlê Hesekê ez teqrîben 10 milyar metre mukab bermîl neft 10 milyar bermîl neft ihtiyatî heye yanî heta niha jî û hiqûlê taban ev tişt berî 2011 piştî 2011 çi yanî hiqûl istikşaf bûne ew çêbûne ew dîtine ihtiyatat dîtine ez va tişta hên em nizanim yanî ti melumat li vê li cem min nînin taban li Dêrezorê jî wilo heye yanî. Baş e. Cenabê Endazyar yanî berê petrola Sûrî rojane çend dihate firotin bi rêka kê re dihat firotin? Difirotine kê? Rojane berê 2011 rojane teqrîben li hiqûlê li Hesekê û ê hiqûlê di muhafaza Hesekê de teqrîben 200 heta 250 hezar bermîl dihate firotin. Û li muhafaza Dêrezor jî wilo hebû yanî ev tiştê ku em dibêjin yanî rojhilatî Ferat. Yanî teqrîben 500 hezar bermîl rojane dihate firotin. Bi rêka hikûmeta Sûrî dihate firotin. Belê. Niha ev ev kompaniya Emerîkî hatiye eqid li gel rêveberiya xweser kiriye. Dikare petrolê bifiroşe kê bi çi rêyê bifiroşe? A. Xwedê berî yanî ez cewabê li ser vê bidim du tişt yanî li cem min hene ez dixwazim bêjim eger rêveberiya xweser xwe bihesibêne Kurd yanî yanî bi xwe bi xwe bihesibêne terefek Kurd yanî û rêveberiya xweser û etrafê dî jî Kurdî wek Meclisil Wetenî û ê ê yanî tesîra wa li ser Rojavayê Kurdistanê heye. Yanî du tişta ez dixwazim bêjim berî hemû tiştî. Yanî Kurda Sûriya ava kir piştî 1920 piştî Herba Elemiya yekê. Taban tiştek ji avakirina Sûriya feyde nekirin. Ez dixwazim niha yanî ev miletê yanî qiyada siyasî a miletê Kurd a li Kurdistana Rojava îman bi edaleta qediya Kurdî were inu qediyeke adil e. Û ya di dua zerfê duwelî îstiglal bike ji bo avakirina Kurdistan ne ji bo avakirina Sûriya. Petrol dikare Kurdistanekê ava bike? Ez ez dibêjim ev samanê samanê sirûştî yanî ê Kurdistan dibê ez dibêjim dibê bibê îstiglal bibê kirin ji bo avakirina Kurdistanê ne ji bo avakirina dewleteke dî dewletekê careke dî ew dewlet Kurdistanê yanî îhtîlal û îxtîsab bike. Çawa bawer bikin ku Amerîka wê pêgirî wa soz û rêkeftinan be ku niha hene li gel Rêveberiya Xweser? Xwedê yê min ez dibêjim Amerîka yanî teban Amerîka li mesalihê xwe digerê û Kurd jî dibê li mesalihê xwe bigerin. Yanî her welate her miletek divê li ji heqê Amerîkayê li mesalihê xwe bigerê û ji heqê miletê Kurd e jî li mesalihê xwe bigerê. Yanî û quwat duwelî Amerîka û Rûsya her du karin hemû tiştî bikin yanî. Yanî madem îtîfaq kirine, teban ez nizanim tefasîlê îtîfaqê çi ne, bes madem Amerîkiya îtîfaq kiriye rê firotinê û hemû tiştî jî dîtine heta îtîfaq kirine. Bes a baş yanî a muhim û a girîng inu Kurd yanî Kurd jî bizanibin îstîfadeyê ji zerf duwelî bikin ji bo hewiya Kurdî, ji bo hewiya Kurdistanê. Li gorî te Ne ji bo careke dî em Sûrî bin û careke dî xelk bêjê hûn hûn eqellî ne û careke dî bêjê Kurdistan nîne û careke dî. Yanî erdê me ji me bistênin careke dî li ereba biwezînin careke yanî hezar tiştî dî bi dûr de tê. Wezareta Derve ya Sûrî daxuyanî daye, te dît min niha got, dijî vê rêkeftinê derketiye. Hûn bawer in wê Sûriye bi hêsanî yan jî Tirkiye ku xwe bi neyarê Rêveberiya Xweser dibîne, ê rê bide ku ev rêkeftin biçe serî, bête cîbicîkirin? Xwedê mamosta em eynen bidebit min ev nuqta yanî niha berî niha got min got zerfê duwelî yanî Tirkiya we Sûriya û ev ev dewlet ne xwedî biryar in di Sûriya de yanî xwedî biryar di dewletê gelekî mezin hene di Sûriya de ew jî Amerîka û Rûsya ye û min yanî ji ber wilo min got debê Kurd îstîfadeyê ji zerfê duwelî bikin ji zerfê ku Amerîka û Rûsya Yanî Amerîka û Rûsya yanî dikarin bibin helîfê her du dewletê mezin ê ku welata çêdikin. Em vegerin ser mesela yanî em ji siyasetê biçine mesela petrolê ve dîsa. Hûn bawer in weke endazyarekê petrolê ku te li Camia Helebê xwendiye û te kar jî kiriye di warê petrolê de, navçeyên kurdî yên mayî ji bilî Rimêlan û yanî yên navçeya Hesekê û Dêra Zorê filana Hê jî petrol heye û iktîşaf nebûye. Hûn bawer dikin? Xwedê tu dizanê carna jê yanî nefit ew xwe Sûriye hemû yanî teqrîben ez yanî qenaetê min qenaetê min li Kobanî jî wê hebê wê li Efrînê jî hebê wê li hemû cihê Kurdistan lê heyî hebê. Heme her Yanî weke gotî Rojhilatî Ferat neft gelek e lê gelek gelek a û ji Rojhilatî Felat yanî yanî her fetre û fetra heql heqlên nû istikşaf dikirin. Belê. Ji bo Kobaniya ji xwe wê hêsantir be ji ber bîrkolên baş in. Erê. Yanî gaza xwezayî jî dibêjin ku piranî dikeve wan navçeyan rêveberiya xweser lê hakim in. Gaza xwezayî û petrola xam di zirfekî wekî niha ku navçe tê re derbas dibe ta çend feydê xelkê navçeyê dikin, mukewînatên navçeyê ji ber ku Hesede û meselen Ereb jî di nav de ne, Tirkman jî û Krîstiyan jî di nav de ne. Ta çend eva dike feydeyek ji bo pêşeroja vi miletan a. Xwedê mamosta ev Ev yanî pêkhateyê te gotin ev hû hemû pêkhateyê Kurdistan in rojekê ji roja xwe li Kurdistanê girtina hinek ji birçiya hinek ji tirsa hinek ji ev pêkhateyê Kurdistan in. Bes yanî ser gaza siruştî ji te re bêjim meselen berî Mudîriyet Hiqûl el Hesekê yanî a ku Rimêlan bû merkeza wê meselen berî 2011 du milyon mitr mukaab gaza siruştî întaj dikir. Jê yanî li ser wê xazê memelek xazê hebû a got cerê xazê tije dikirin li ser wê xazê gelek tişt dibûn yanî gelek xedemat ji ji hiqûlên neft re dihatine qedimandin ser wê xazê yanî xaz yanî hema heqlê rimêl yanî hiqûl el Hesekê ê got merkeza wê rimêlan bû ew jî heqlê Swêdiyê û Keretşok û rimêlan ev hiqûl bûn du melyon Mitr mukaab gaza siruştî întaj dibû rojane. Hatina kompaniyeke Emrîkî ya bi vî awayî bi nav û deng û mezin ji bo Rojava ta çend ê bibe sebebek ku cardin rewşa bazarên petrolê bê guhertin li mentiqê bi giştî? Xwedê ê min qenaetê min yanî ne yanî hebûna Amerîka û dewletê mezin li Kurdistan yanî xizmeteke mezin e ji bo miletê Kurd eger miletê Kurd karibê vê ew ê îstiqlal bike ji bo qediya xwe ne careke dî welatekî dî ava bike welatê xelkê ava bike û bibe dagîrker li ser xwe yanî li ser xwe welatekî çê bike welatekî ku ew Yanî musteqilê wê bê. Niha danûstandin hene, hin qonax bi rê ve çûne di navbera ENKS û Partiyên Yeketiya Niştîmanî li Rojavayê Kurdistanê. Ev rêkeftina yan jî derxistina petrolê ya bêter û nefta yanî gaza xwezayî ta çend dibe alîkar ji bo nêzîkbûn? Yan jî dibe nêzîkbûn yan jî dûrxistin bêtir ev mesele? Xwedê ez ê min ez dibêjim eger qediye mesele kurdî bê û di destê kurda de bê, Dibê tiştekî nêzîkbûn yanî ji ber yanî gava ku iqtîsad yanî miletek iqtîsadiyen bihêz dibê yanî qedayê gelekî qedayê biçûk. Yanî namênin di nav mileta. Qenaetê min ev ev rêkeftin yanî eger eger bi ruhê kurdayetiyê bê wê gelekî etrafê kurdî nêzîkî hev kê. Birêz Behzad Qasim weke endazyarê petrolê tu bûyî mêvanê me gelek spas ji Zor zor spas. Gelek xêrat. Serçav.